Ji wan nûçeyên derbarê civîna di navbera Mezlûm Ebdî û Emmanuel Macron em dest pê dikin di demekê de ku çav li destpêkirina danûstandinên di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û Hikûmeta Sûriyê li Parîsê li paytexta Fransayê ye. Behsa civîneke bilind tê kirin di navbera Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî û Serokê Fransa Emmanuel Macron. Lê belê Nûneratiya Rêveberiya Xweser li Fransa vê yekê red dike. Hin çavkaniyên medyayî îro behsa amadekariyan dikirin ji bo civînekê di navbera Mezlûm Ebdî û Emmanuel Macron de. Hat gotin ku dibe ev civîn li Herêma Kurdistanê pêk were. Lê nûnerê Rêveberiya Xweser li Fransa Kerîm Qemer di daxuyaniyeke taybet ji bo Rûdawê hemû ev yek û ev nûçe red kirin. Qemer bi awayekî zelal diyar kir ku ev nûçe ji binî ve nerast in. Got jî, Gelek kes tiştên bi vî awayî belav dikin lê ji rastiyê dûr in. Ev redkirin di demekê de tê ku hîna jî çarenivîsa civîna Parîsê ya di navbera Hesedê û Şamê de ne diyar e. Tevî ku behsa amadekariyan tê kirin, heta niha ti demeke fermî, ti tarîxek ji bo wê hevdîtinê nehatiye eşkerekirin.